کارڤدانên vê rewşê berdewam dikin Wezîrê Derveyê Iraqê li ser vê aloziya ku heye ev êrişên ku jaliyê İsraîl û Îran li ser hevdû têne kirin axiviye Wezîrê Derve yê Iraqê dibêje ku ew bi tundî yani van êrîşan û vê rewşê şermezar dikin. Ev di demekê de ye ku Fuad Husên êrişên İsraîlê bi pêkirina serweriya Îranê û yasayên navdewletî binav kiriye û ameje bû yekê jî daye ku êrîş matrasiyeke ciddî ye ji bo aramiya temam ya navçeyê bi giştî. Li aliyekî din Abbas Araqçî duê peywandiya telîfonî de li gel Wezîrê Derve yê Iraqê Fuad Husên spasiya helwesta hikûmeta Iraqê û serkirdeyên olî û siyasiyên Iraqê kiriye bo şermezarkirina van êrîşên ku li dijî Îran têne kirin. Wezîrê Derveyê Îranê tekezîl wê yekê kiriye ku bi vîneke ciddî, bi îradeyeke ciddî ji bo berevanîkirin di serwerî û esayîşa niştîmanî û xelkê xwe de dê pêngavan bavêjin, dê bi tundî bersiva van êrîşên İsraîlê li ser Îranê bidin. Ev di peywandiya telîfonî de ya di navbera Fuad Husên û Abbas Araqçî hate tekezkirin.